Îro me dest pê kir li koçberiyê ku ji ê ku Girê Spî li Muxeyemê Tilsemin derketibûn îro li vir li mektebê. Me vê sibê dest pê kir îro ê ku nexweş bûn luzûma bi wan gerek bûn Fetah Welîd me li vê yekê kirin. Ê hinek hene meselen teswîr eşea bi wan gerek bûn me şandine Meşfa Kobanî, Meşfa Gelê ya Kobanî û wekî dî jî em derman yanî yê ku dest me de heyî kêm e. Tiştî ku me dest me de hebû me me gel meşand yanî me gel tevî ku derman ji me re lazim e û dermanê me hindik e lê yê ku li cem me me da wan yanî. Pêtir tu zanî li çend rojan berf û baran bû yanî pêşî gê iltîhabat iltîhab qesabata bûn. Ê zarokê biçûk hene emeliyat ji wan re lazim in gî ji vê sermê de mesela iltîhabatê wan giran in. Ê meşvê dixwazin oksîjenê mustemir bê. Fetih Werîd li zûma heta sê çar roja gerek gerek li meşvê bin yanî. Me îro dest pê kir em nava digirin ji bo ku ê ku em rêkin meşvê ê jî li vir dimeşe tiştê îsafî em dimeşînin yanî. Bi rastî bangazî me em dixwazin yanî rê werine vekirin ku derman bigê bajarê Kobanî û xelkê me yê derve ku me re alîkar bin, dewlet me re alîkar bin yanî. Em dixwazin ku di ev zarokana çarak were diyîn yanî.